Mirovên xebatkar, pak û kurdperwer li ser dirêjaya dîroka Kurdî û taweka îro qelenekî pir buhat ber doza Kurdî û mafê gelê xwe de bi merdî dana. Ji wan xebatkaran Şehîd Ferhat bavê Nesrîn e. Pakrevan Ferhat Mihemed Elî Dawûd şehîdê raperîna 12 Adara 2004 ya Rojavayê Kurdistanê ku li ser destê rejîma Sûrî di zindana Hesekê de rastî îşkence û lêdanê hat şehîd ket. Şehîd Ferhat li taxa qena Swêsya Rojhilatê bajarê Qamişlo sala 1975 jî dayîk bûye. Xwendina xwe ya seretayî li dibistana qena Swês dest pê kir. Asta navendî jî beşê bazirganiyê li Qamişlo bi dawî anî û bawernameya wê bi dest xist. Şehîd Ferhat ji malbateke kurdperwer bi xebat û rola xwe di tevgera Kurdî de li taxa qena Swês li Qamişlo tê naskirin. Ji biçûkaniya xwe ve endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Bîr û baweriyên wan li ser rêbaza Kurdî, rêbaza Barzaniyê Nemir kar û xebat dikirin. Xêzandar bû, keçeke wî hebû bi navê Nesrîn. Piştî raperîna 12 Adarê ya 2004 Rojavayê Kurdistanê hezaran welatî û ciwanên Kurd yên ku guhbel, sîxor û zilamên rejimê beşdariya wan bi vîdeo tomar kirbûn, ango giliyê wan kiribûn ji malê xwe li ser karan û hin ji wan di nîvê şevê de rejimê digirte bi ser malê wan de. Rejima Sûrî ew rastî îşkence û lêdaneke tund dikirin. Hejmarek ji wan ciwanan şehîd bûn û yek ji wan pakrewanan Ferhat bû. Denîzî filkeya Sewame navbera Enteriye û qena Swês çekdarên rejimê wê demê gule avêtin ciwanan. Hejmarek ciwan şehîd ketin birîndar bûn. Duê rojê de Ferhat bi roleke berçav di veguhestina şehîd û birîndaran de ji bo nexweşxaneyên Qamişlo rabû. Ew kar û helwêsta Ferhat bû sedema girtina wî ji aliyê rejimê ve. Di encamê de çekdarên rejimê çend caran girtine bi sermala Ferhat de û daxwaza wî kirin. Ferhat roja 29 Adarê hat girtin li zindana Hesekê hat zindan kirin. Wekû şehîd helan ji girtiyên zindana Hesekê eşkere kirin ku Ferhat rastî lêdan û eşkenceyeke tund li ser destê rejima Esed hat. Bi armanca ku îtirafê li ser hin hevalên xwe bide û navan bo rejimê eşkere bike. Lê Şehîd Ferhat xwara girma û dar û qançiyên zebaniyên zindanê nikarîbûn baweriyên Ferhat biguherin. Tirs nekete di dilê wî de. Piştî çend caran ji îşkenceyê Ferhat di cara dawiyê de tevî ku hejmarek girtiyan li pencereya zindanê dan û rêveberên zindanê agahdar kirin. Lê wê demê roja 6 Nîsanê Ferhat jiyana xwe ji dest dabû şehîd ketbû. Lê Şehîd Ferhat du roja li bar rejimê ma ta ku roja 8 Mehê demjimêr 3 sibehê radestî malbatê kirin. Bi gef ji wan re gotin divê niha bi xak were spartin. Da ku beşdariya xelkê tê de nebe û pirsgirêk car dî berfirehtir nebe. Lewra tenê malbata Ferhat di merasîmên xakspartinê de li goristana Mehmeqeya ya ser bi Qamişlo ve beşdar bûn. Di destpêka şoreşa Sûriyê de hevrêza Şehîd Ferhat hat damezrandin û karekî berçav jî di beşdariya şoreşê de li Qamişlo kir. Kaça Şehîd Ferhat jî di wî temenê piçûk de hewl da ku cihê bavê xwe bigire û di pêşiya hevrêzê de dimeşiya. Sloganên Kurdî digotin, gelek caran helbest jî digotin da ku bêje Şehîd Ferhat saxa û qet namire. Di raperîna 12 Adarê de ya 2004 Rojavayê Kurdistanê ta bi çend mehan jî zêdetir ji 32 welatî û ciwanên Kurd bi guleyên rejimê û bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dan şehîd bûn. Lê raperînê doza Kurdî bi pêş xist û yekîtiyeke Kurdî hat encamdan. Tirs ê xiste di dilê rejimê de. Beremberî beriya raperînê Kurdistana Sûriyê berev mafê xwe ve diçe. Di terazoyên herêmî û navdewletî de êdî berçav û xuya ye. Lê tawanbar û kujerên her 32 şehîdên Kurd di nav wan de Şehîd Ferhat nehatine dadgehkirin û ne jî siza dan.